Rûsya rê li ber gihandina alîkariyan ji bo kampeka penaberan digire. Ajansa Reuters ragihand ku polîsên leşkerî yên Rûsyê û çekdarên rejîma Sûriyê rê pêşiya alîkariyan girtine û nahêlin tu alîkarî bigihine kampa El-Rukban ya penaberan li Sûriyê. Ew rêgirtin xelkê neçar dike ku ji deverên di bin kontrola Emrîkayê de derkevin. Her li gor heman ajansê, Wezareta Berevaniya Rûsyayê roja Sêşemê ragihand ku wê du riyên mirovî li ber kesên ku dixwazin ji kampa El-Rukban derkevin werine vekirin. Her wiha ajansê da xuya kirin ku bêhtir ji 50,000 kesan di bin rewşeke xirab de li wê kampê dijîn û bêhtiriya wan jin û zarok in. Ji aliyê xwe ve fermandarê grûpa Mexawîr Sewra yê bi navê Muhened Tella got ku Rûsya hemî riyên bazirganiyê li ser kampa El-Rukban girtiye û niha ne xwarin û ne vexwarin jî li kampê heye û metirsiyeke mezin di nav xelkê de belav bûye û armanca wan ji vê yekê ku xelk ji wan deveran derkevin. Wezareta Derve ya Emrîkî roja Duşemê ragihand û got ku divê tu kes ji kampê dernekeve û binpêkirinên li kampê rû didin şermezar kir. Berpirs û diplomatkarên Ewropî dibînin ku dûrpêçkirina kampê fişareke ji aliyê Rûsyayê ve ye da ku Amerîka xwe ji bingeha Tinif vekişîne.